Hejmarek ji hêza Amerîka li seranserî sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkî de çavdêriyê dike. Roja Înê hêzeke Amerîkî li gel hêza Yekîniyên Parastina Gel YPK li navçeya Dirbêsiyê geriya û ji roja Yekşemê de wê dest bi çavdêriya sînor bike. Mesaja hatina hêza Amerîkî ew e ku êrîşên Tirkiyeyê werin rawestandin. Fermandareke meydanî ya Hêza Sûriyeya Demokratîk Qesedê Rêber Kûbanî ji bo Dengê Amerîka ev agahiyên giring dan. Niha ev şande ev şandekî Amerîkî ye. Piştî lêdana Çiyayê Qereço ji terefî dewleta Tirk ve û dewamkirina topbarana wê ser axa Rojavayê Kurdistanê ev grûpa ya Amerîkî hat rewşê bişopîne. Ev grûp jî li ser esasî sê beşan bû. Beşek ji vê derê heta ji Derbesiyê heta Serê Kaniyê bişopîne û beşek ji Serê Kanî heta Girê Spiyê bişopîne û beşek jî ji Girê Spî heta Kobanê bişopîne. Ev hatine li ser esasî ku bi çavê xwe li ser erdê bişopîne û bibînin û raporekê ji dewleta xwe re bişînin ku bikaribin li vê derê topbarana dewleta Tirk bidin rawestandin û lêdana wan ê balafirên ser xaka Kurdistan ê Rojavayê Kurdistanê û ser nuqteyên balagehên ê YPG ku bidomîne bide sekinandin. Gelê herêmê jî bi pêşwaziyeke germ derket li pêşiya şervanên Hêza Sûriyeya Demokratîk û Yekîniyên Parastina Gel û Hêza Amerîkî. Êdî niha ew parastî ne û ezmanê wan jî ewle ye. Walla tiştê em ji Amerîka dixwazin, em dixwazin berî ku tişkî were ku li Şingalê çêbû, ku li mintîqa Dêrikê çêbû, berî ku tiştekî were çêbibe em dixwazin ku nehêlin tişkî were çêbibe. Ne ji ber ku ino ku çêdibe û xelkê me şehîd derin, em naxwazin tişkî were çêbibe. Em dixwazin ino me biparêzin û hatina wan ser serê me. Walla em dixwazin parastina me bikin. Ji bo ku tayarê wan ranebin ser me. Em tişkî me tayarê me tune ne. Em li vê dekê bi wan yanî wek dibê moralê me pê xurt dibe. Em vî tiştî dixwazin ji wan. Spasiya wan dikin. Li hemberî gefên artêşa Tirkiyeyê hatina hêza koalîsyonê li herêmê piştgiriyek pir mezin e ji bo Rojavayê Kurdistanê û ev yek ji roja Înê de di pratîkê de hate çespandin. Niha ev şandeyek ji Koalîsyona Navnetewî sê banzêrên leşkerî yên koalîsyonê yên Emerîka gihîştin devera Dirbêsiyê tenê 5 kîlometran dûrî Dirbêsiyê ne. Niha li gorî agahiyên ê ku şervanên YPG'ê di nav Koalîsyona Navnetewî de ewana dibêjin ku ji devera Dirbêsiyê heta Silûgê heta Girê Spî wê şandeyên Koalîsyona Navnetewî yên girêdayî hêza Emerîka çavdêriya sînor bikin û ev wek tê mîna yanî ku ji bo raporekê giştî amade bikin û paşê biryara dawî were stendin. Zana Umer Dengê Emerîka, Dirbêsiyê.